Cudî dema te xweş be, yanî ew xalên trafîkê gelo wê cihê xwe bigire, wê bibe bersiv yan jî rêgirtinekê li pêşiya qezayên trafîkê yên ku li herêmê çêdibe ew qasî wê hejmarê daxîne kerem bike. Belê Aras dema te jî xweş be. Bi rastî yanî her kes dibe şahidê vê yekê yanî rojane qeza çêdibin bi taybet li bajarê Qamişlo. Bi taybet jî li ser riyên sereke yên bêjin navbera Qamişlo Amûdê, Qamişlo Hesekê de li ser va riyan zêdetir qeza çêdibin. Yanî em nikarin vê bêjin ev biryarên ku trafîkê rast e derxistinî lê heta kîjan astê wê ajokar pabendî vê yekê bibin ev Pirsgirêk were çareserkirin yan na, lê ew hewl didin rê li ber vê yekê bigirin. Ê ev ne cara yekemîn e ku trafîk biryara vê yekê dide rêveberiya trafîkê. Yanî beriya niha jî û ji destpêka salê de jî ji destpêka ku ev qeza zêdetir derketin rêveberiya trafîkê tedbîr girtin, hin biryar derxistin. Biryarên wan jî ji xwe xuya ne. Em ê hin niha wa biryaran wan xalan jî mêvana xwe re nîqaş bikin. Lê bi giştî yanî ev e ji ber vê yekê di vê mehê de bi taybet heger em behs bikin zêdetirî 200 qeza çêbûne. Di encama wê de zêdetirî 165 kes birîndar bûne. Hejmara kesên jiyana xwe ji dest dane jî zêdeyî 20 kesan e. Yanî ev tenê em di nava mehekê de dibêjin ev hejmara ku derketiye. Lê heger em ji destpêka salê de behs bikin hejmar ji vê awayî zêdetir e. Qurbaniyên ku çêbûnî zêdetir e, hadiseyên ku çêbûnî jî hîna zêdetir in. Bi vî awayî rêveberiya trafîkê careke din biriya daxuyaniyekê li ser malpera xwe ya fermî biriya gelek rêbazan daxuyaniyek da ku ev hin biryar derxistine ku pabendî wê yekê bibin ajokar. Wan pênc xal destnîşan kirine. Ez wan xalan hemû nabêjim ji ber mîvana min heye ew ê berferehiya wê bibêjiye. Tenê bi vî awayî yanî ew kirine. Îca ew bi gelek rêbazan hewl didin ku vê biryarên derxistinî bigihînin ajokaran. Ew dixwazin rê li ber vê yekê bigirin. Ez niha ji mîvana xwe bipirsim Emîra Misî Xelelî bi xwe jî rêvebera trafîkê li vê derê bi me re hazir e. Em ji wê bipirsin. Kerem ke vê derê heval Emîra. Dema te xweş be. Dema te bi xweş be heval. Ez destpêkê vê bipirsim. Yanî hûn dibêjin sedemên qezayên çê dibin zêdetir çi ne? Na em her kes li ser zimanê civakê dibîsin. Dema ku dibe qeza dibêje leza zêde ye. Lê gelek sedemên wê din hene. Dikarî ji me re wan sedeman bibêjî? Rast e hevala min demê dawî gelek bûyerê qezan ba me zêde bû. Gelek yanî bala me kişand yanî derbaskirina ereban zêde li milê alê me bû piştî ketina rejîma Nîzama kevin. Yanî gelek erebe zêde bû ji vir de çi xwe re anî leza zêde. Yanî pir lezê xwe zêde ne. Lezê zêde dihêle û jiyana te bikeve xeterê, jiyana te û ê derdora te bikeve xeterê. Û kesên me hane temenê xwe biçûk. Ewna ji demên ku erebeyê dajon yanî ewna mêjiyê xwe asta xwe ne ku ew asta ku anibin baş e. Hîn derbasî medresa me yê siwaqa jî nebûne. Hîn şada me yê siwaqa jî nehatine standine. Ew kes dema bajo tê girtin ji aliyê we de. Ez bawer im temen ji 18 salî û jor be. Rast e li alî me de tê girtin yanî em bêjin ceza xwe jî heye. Ceza xwe em erebeyê sê rojan em digirin û muxalefê xwe malî heye û bavê xwe tê tahadeke li ba me dinivîsine ku careke din ev zoroka erebeyê najo. Fî hal careke din dajo ev kesa dare niyabe bavê wî kesî. Û wekî din sedemên din çi ne? Niha her kes trafîkê sûcdar dike. Dibê trafîk yanî sûcdar e, sebeb ew in. Yanî hîn hûn ji bo wan çi dikin û tiştên ku hûn ji bo wan bikin hîna çi ne? Rast e yanî demê qeza çêdibe yanî ji bo kê nas dike trafîkê yê nas dike. Lê em anî cîhet ne hene geres bi trafîkê alîkar bin wek em bêjin şofêr. Yanî demê ereba xwe tîne yanî milê ew we feniyê we nanêre ka ev seyare silamet e ne silamet e milê ewlehiyê we nanêre. Yanî em bêjin îşaxê spî demê bi şev dajin ew îşaxê spî dihêle terfê dîn nebîne ku çi pêşiya we çêdibe. Ew sedemeke esasî ji qezan e û kesên me hane temenê bi emir mezin yanî çav îdna hindik dîmînin ew nêhêle ku bi şev û rê dirêj pêşiya xwe zêde bîmîne ev jî yek sebeb dibe hadis û demê rê nadine hev. Yanî demê ku te erebak ji erebakê derbastir bike rê nadine hev. Yan jî nanêrin ka binêr ev riya selamet e ne selamet e. Yanî diçe û dihêle ku qeze çêbe, dihêle di vir de birîndarî jî zêde bibin û ew kes in jiyana xwe dest bidin. Yanî him ser'eta xwe zêde û him erebe erebe dobil dike. Sebebek din jî hebû ev jî. Di salên borî de bû şahat tema ku ew bolmana mezin ku qeza kirî û beriya wê şofêrên qatiran wana dema ku şev li ser riyan dîmînin yanî aliyê xewê ve diçin ev jî dibe sedem yanî. Rast e yanî tu demeke dirêj erebê bajo yanî milî cesediyan tu westa dibî yanî xew tê ser te îdna tu nikarî binêrî çawa pêşiya te heye û dihêle ku ew hadis çêbe û yanî vê dawiyê jî demê hişbir. Zêde bû kesên ku ne bi ser hişê xwe ne ereban dojin. Yanî min lê ew bêjin ew qatirê mezin wextê dojin bîkûn ewna jî ne ser westandine û ne ser hişê xwe ne û erebe jî bi leze dihêle û jiyana xwe û a kêlekê xwe hemberî xwe bikeve xeterê. Tamam. Ev sedemên wê bûn, ji xwe hîn gelek sedemên din jî hene. Li hemberî van sedema hin tedbîr we girtine, pênc xal we diyar kirine. Wan tedbîran dikarî ji min re bêjî? Rast e yanî me sebebê qezan me nihêrîn, me nihêrî gelek esbab hene jî hinek hene jî sereke ne bîna wek te gotî pênc hebin û leza zêde me ji bo wê me radarê xwe zêde kirine yanî nava bajaran de navê riyê dirêj de me radarê xwe zêdane û kesên hane bi emir biçûk yanî me dewriyê xwe di nava bajêr de zêde kirine û qanûnê me zêde hişbûne ji bo wa kesan û rêdane hev. Hûn kesê ku were rê nede ê dîn em dihêlin careke dîn medresa me siwaqa re derbas be û careke dîn yanî em li ber çav re û wî derbas bikin û me gotî kesê hane demê ne ser hişê xwe ne dojane yanî em didine ew cîhatê ku bihêlin ku ew ya heta sahî dibe û di vir de jî xerametê xwe malê hene. Û di nav xaleke de xala çaran ku tensîq bi dezgehên tenduristiyê re werin kirin ewlehiyê. Ji bo ew kes dema qeza kir bi awayekî leztir bigihîje cihê nexweşxaneya wan deveran. Di vî alî de hejmara we belav kirine ya we serdana saziyên tenduristiyê kirine we çawa xwe gihandine? Rast e em tensîqa xwe wiha saziyan re kirine ê hane tenduristî ê hane her bajarî kîjan tenduristî nêzîk e. Ku milê demê bûyer çêbe em bi hev re herine ser bûyerê. Ji bo em herin cihê bûyerê ew ne ji bikaribin ku ew kesê birîndar ew kin û zêdetirî werga me proşor belav kirine û me em xwe wek em trafîk em me bi tensîq hevalên daxilî re kirine em hêdî hêdî nav civakê de dikevin û em qanûna xwe û tiştê xwe jî em dibêjin ji bo çi em yanî em vê tiştan em hiş dikine û ew dikine ji bo em kanin hedekî ji ser vê qezan bisekîne. Heger kesên ku van biryarên ku we derxistinî pêk neynin, hûn ê çi bikin ji bo wan? Bi Xwedê em dema cara yekemîn em wek hişarî didinê kî wek muxalefê malî ye. Cara duyemîn em erebê dixine hizê û bi ya ku me gotî tehat xetî yazî dike. Cara sisiyan em tehwîla qeda dikin. Ji bo yanî ev kesa. Hem ji bo kesên temen biçûk derbasdar e hem jî ji bo awayekî giştî. Rast e bi ê bi emir çûk ê ojotinê dervî rê em bên ojotin herekene hene ne laîqî ku ojotinê ne ev kesana em tehwîl dikin. Ne tenê ew kesê dojon. Tedî ê bi emir çûk bîkûn bavê xwe yan dayê xwe kesek tê dibêje yanî tahadeke li ba me datîne careke dî nake. Fî hal carê yekê yan sîsyan tekrar dibe em kesên welî emrî wan em derbas dikin. Yanî ew cezayê xwe dixwin. Di vî alî de hem Yekitiya Ajokaran hem jî Rêveberiya Veguhestinê heye ya Mudîriyet Neql heye. Ew jî di vî alî de were alîkar in ya na? Yanî mirov dikare barê we sivik dikin yan daxwazek we ji bo wan resmî heye yan na? Yanî em bêjin me re alîkar in na ew hane asta herî zêde em bêjin em hev re. Tevlî vê hemleyê tune ne, tenê hûn wek. Rast e. Em tenê. Vê jî bibêjim niha dawiyê de hûn dixwazin çi bangê bikin ji bo him kesên dajo him kesên ku malbatên wan erebe di destê wan de hene dema ku derkeve ser riyekê hûn daxwaz û bangek çawa ji bo wan dikin? Yanî daxwaziya me ji ojotkan re heye ku demê ereban dajon yanî bi sirhet de lez nemeşin yanî bira mêjiyê wan ser ojotinê milê telefona zêde bi kar neynin û yanî xwestaka me jî ji ehlê me re malbata me re jî hene demên Erebê didine zarokê xwe bira bi ne bi temenî biçûk bin û bira bi dibistana me trafîkê re jî derbas be, bira emrê xwe zêdetirî 18 be û ji bo ne tenê em ji bo trafîkê em dibêjin ji bo ewlehiya wan û ehle ehle û civak û civakê tev ji ber got sedemê va qezan jiyan dest didin, birîndarî zêde dibe, milî madî de, milî rihî de her alî de em yanî astengî civak dîmînê. Niha ev kampanya we dest pê kiriye û gotiye em ê bi riya rêxistinên civakî, hem bi riya komînan, bi riya meclîsan, bi riya dezgehên ragihandinê hûn ê van tiştên ku we gotî belav bikin. Wekî din jî ez bawer im li ser riyan endamên we yên trafîkê hene. Yanî her riyekê di navberê we de her çiqas mesafet heye ku ew endamên we disekinin ji bo kesên ajokar hişyar bikin. Yanî di nav bajaran de yanî her cihê te digerî trafîk heye. Nava rê dirêj de em bêjin şerta tiriqa me heye. Yani ew ya jî her cihekî hinek heval hene ew mesafetê digirin. Milî radar de be milî em bêjin ku ne bi ser hişê xwe bi emrê çûk bê em zêdetir pêk tînin. Yani tenê em têrê nakin yani heta civaka me ne me re be yani tenê qanûn û mesele malî hiciz ne tenê çareserî ye. Em dixwazin civaka me me re alîkar be ji ber ku ne tenê li erka trafîkê yani her erka her kesî ye yani selametiya kesan yani ewlehiya me her kesî ye. Niha ez vê jî bêjim me bibûrin pirsên xwe zêdetir jî kirin. Niha di mehekê de tenê 200 qeza çêbûne. Yanî hejmara birîndara, hejmara kesên mirî yanî dema her hejmarek ji we re tê hûn tedbîrên li hemberî wê zêdetir çawa dikarin bigirin? Yanî bi rastî wek te gotî yanî vê demê de hejmara qezan zêde bûye yanî em texmîn dikin nêzî du sidê belkî du sidî zêdetir bê. Yanî demê em vê haletan dibînin em biryara guhandina xwe ve belav dikin yanî û sedemê hanê ev qeza bûyê çi ye û encamê xwe çi hate girtin yanî wefiyat hebûn, edrar hebûn em her tiştî tê de bêlê dikin û em hişyarî didine saziyê xwe yanî demê ku derdikevin ku bidine civakê xwe yanî em didine komînê xwe ku belav bikin yanî qeza çêdibin sebebê qezan ev tiştan e û em wek trafîk jî em wek hemlakê jî em tê hêdî hêdî nav civakê de jî belav bikin hene komîn komîn Dên û bi riya proşora. Belê va vê derê de pirsek din hat bîra min. Niha te jî qala aliyê fenî kir. Aliyê dema erebeyê teknîka wê. Niha dema ku ew qeza çêdibe hevalên wê beşê lêkolînê hene. Lêkolîn dikin ev qeza çawa çêbûne. Hemû qeza ji ber leza zêde ne. Yanî di vî alî de mirov dikare bêje piranî sedem leza zêde ya piranî sedem di alî teknîkî de yan dema dolapa wê Heger xirab be ya zeyta wê yanî vî alî de gelek aliyê teknîkî hene. Yanî bi rastî ajotkarê me milê fenî de yanî zêdetir li ereba xwe nanêrin. Yanî bîkûn etlek fenî tê de di erebeyê de heye yanî bîkûn kîmasiyek di erebeyê de yan bîkûn dolabê xwe ne mezbût in yan bîkûn burxek firlitî ye. Demê leza zêde dike ji taqetê derdikeve ew dihêle yanî em bêjin erebe ji dûzana xwe bikeve ew bîkûn dolab Jê difirre dihile ku biqulibîne erebe bihile jî û seytara xwe ser wê makîneyê neke here ereba ke dîn da lêxê. Em gelek spas dikin ji bo van agahiyana û beşdarbûna te. Tu sax bî. Belê a rast yanî bi giştî ev bû bi rastî. Yanî dema dibe qeza her kes dibêjin leza zêde ye, her kes dibêjin trafîk e. Lê mirov heger were rastiyê trafîkê ji bona rêgirtina li ber va qezeyan gelekî broşûr belav kirine, gelekî kampanya dane destpêkirin. Hem di vî alî de desteya hundirîn jî yanî ji xwe trafîk girêdayî desteya hundirîn e, di vî alî de wan jî gelek caran biryarên di aliyê qezayan wan de derxistine, di aliyê ewlekariya xelkê de derxistine. Lê mirov heger were rastiyê hin qeza hene ji ber sedemên ku gotine fenî yên teknîkî ji xwe ajokar wê zêdetir zanin pirsgirêk çi ye, çawa erebeya xwe kontrol bikin. Dîsa li ser rê leza zêde tune be, doblandin tune be, herî qezayên çêdibin li ser doblandin dema ku erebeyek dixwaze derbasî pêş ya di bibe rê nadin ev dibe sedema qezayê û wek wê gelek sedemên din jî yên temen biçûk, yên ku bi êvarê dajon, yên ku şewq zêdetir êvarê didin hevdu erebe. Yanî ev hemû sedem in. Trafîk jî bi riya van bendên ku derxistinî hewl dide careke din rê li ber van qezayan bigire. Karibe ev hejmar, ev qezayên çêdibin nema wek berê çêbibin. Û bi vî awayî ew bi riya dezgehên ragihandinê, bi riya endamên xwe yên li ser yan bi riya broşûran ew hewl didin ku van belavî nava hemû civakê bikin û rê li ber vê yekê bigirin. Belê Cudî gelekî spas. Bi rastî jî rê ne a ajokarekî ye, a hemû kesî ye. Ji bo vê yekê jî gerek e nebe cihê xwînê, nebe cihê kuştinê, rêzgirtin tê de hebe, exlaq tê de hebe. Gelekî spas ji bo va agahiya, her wiha em spasiya Rêveberiya Trafîkê û li ser van agahiyên herî dawî ku me serwextî wan kir. Em bi hêvî ku niha ajokarê ku li me temaşe dikin jî van ji xwe re weke esas bigirin dema ku erebeyên xwe dajon. Gelekî spas di bawekî zindî ji bajarê Qamişlo gel me hazir bû.